Ev kumê li serê xanima Joyce Anderson kehrebayî ye û bi temamî ser û mejiyê wê digirte nav meydaneka elektronî. Gelek xelk ji min dipirsin, zarok ji min dipirsin ev çi ye di serê te? Ez dibêjime wan ev qehremana min e. Belkî ew qehremanek mezin e lê şerê wê li gel şêrpenca mejî ye ku ji sala 2014 were tûş bûye. Rewşeka gelek nexweş bû. Her çend mehên destpêkê ez û zilamê xwe şok bûyn. Em her dem digiriyayn. Neştergerî, dermanên tîşk û kîmyayî jê re hatine kirin. Lê ev kulavê elektronî rêbaza çareserek nû ye. Ev kulave rêkê ji dubare çêbûna xaneyên şêrpencê digirit û dikujit. Dema me ji nû ve dest pê kir, guman tê de hebû ke zanistiyeke nebawerkirî bû, weke her tiştekî nû. Ez bawer dikim nîşana wê yekê ka çareserkirina şêrepencê çend pêşkeftî ye. Lêkolerên ev kulavê kehrebayî çêkirîne dibêjin rast e vê nexweşiyê çareser nake, lê temenê nexweşan dirêjtir dike. Rêjeya hindek ji wan kesê ku sax dimînin zêdetir bûye ji 16 mehan heta 21 mehan ve. Hindek ji wana du sal, sê sal, çar sal heta pênc salan jî dijîn. Xanima Anderson hindî sax e wê vî kulavî bikite serê xwe û li gor wêneyê MRI çi kulikên nû li nav mejiyê wê derneketîne. Bo min ne giring e ku ev kulava li serê min e û xelk bizanî min şêrpence heye û çi dibêjin. Lê tiştî herê giring ew e ku tu dikarî nîşa xelkî bideyî ku tu dikarî bê heye dermankirin. Rêveberiya Xwarin û Dermanan FDA li Amerîka ji sala 2012 ev cure çareseriye destûr dayne ku rêkeke bo nehêlana zêdebûna xaneyên nexweşiya penceşêrê.